Wek zilamekî tekoşîna em bêjin şîdetê ya ku li ser em bêjin jinê tê meşandin li hember wê di roja me ya îro de em bêjin bi berdêlên giran yên hatîn dayîn tekoşînekî bê hempa hat dayîn heta roja me ya îro hat em bêjin hat roja me ya îro. Bêguman ev eger îro mirovahî azad e, eger dikare azad bifikire, eger dikare em bêjin xwe pênase bike, eger dikare li hebûna xwe xwedî derkeve, bêguman ev berdêlên giran hatin dayîn. Dîsan ev berdêlên giran yên ku hatin dayîn heya roja me ya îro hiştiye ku mirov dema temaşeyê dîroka mirovahiyê dike, dema mirovahiya pêşketiya îro dibîne, ev bi berdêlan hatiye bidestxistin, ev ev encama tekoşînekî de hatiye bidestxistin. Ji bo wê wek zilamekî dikarim bêjim ê ku destpêkê li dîroka mirovahî xwedî derketî, ê ku li civakê xwedî derketî, ê ku niha bingehê bingehê malbat, bingehê mirova civakê dane jin e. Bêguman em bêjin dirêjahiya hezaran sal de em bêjin jin her tim hatiye perçiqandin, her tim hatiye em bêjin bi bi şîdetê re rûbirû hatiye hiştin. Bêguman bi bi helandina ku li ser jinê hatî meşandin xwestiye civakê jî em bêjin di nav di nav lepên sîstema desthilatdar de civakê bifetisînin. Ji bo vê armanca yekem ya dîlgirtina civakê em bêjin bi jinê hatiye destpêkirin. Bêguman em bêjin wek her kesekî ku li ser rûyê cîhanê jiyan dike, wek em bêjin mirovahiya ku em em bêjin gihandîn vê astê, em hemû deyndarê dayika xwe û deyndarê hemû jinên cîhanê ên tekoşer in, ên azadîxwaz in. Ji bo wê dixwazim vê bêjim, banga me ji hemû cîhanê re, hemû mirovahiya pêşketî re heye ku ev wek em bêjin erkê xwe yê mirovbûyînê, erkê xwe yê têgihiştinê, erkê xwe yê zanebûnê yê ku em bêjin li tekoşîna jina azadîxwaz yê ku em bêjin xeyalên hezaran jinê ku di vê riyê de em bêjin xwe bexş kirîn, canê xwe dayîn û dîsan tekoşîn didin meşandin li her dera cîhanê em em kêmekî jî be em bi hizrên xwe, bi ramanên xwe, bi fikrên xwe em ji vê tekoşînê re em bêjin em jî bibin dengek û em vê şîdeta ku li her derê tê meşandin li ser civakê, li ser jinê, li ser xwezayê, li ser her heyîna ku heye em bêjin bi azadiya jinê re, bi azadbûna jinê re mirov dikare bêje civak jî wê azad bibe û wê mirovahiya pêşketî bigihêje qonaxekê herî baş û mirov dikare vê jî bêje bi azadiya jinê re civak dikare azad bibe. Wek mamosteyek zelam tekoşîna jinê ya 25 mijdarê wek hatî destnîşankirî di kesayetiya hemî jinên şoreşger de û hemî jinên kedkar ê ku ji bo vê rojê tekoşîn dayî niha jî tekoşînê dikin û bedelan didin. Em tekoşîna wan silav dikin û hember şehadeta wan jinên ku ji bo vê tekoşînê canê xwe dayî jî bejna xwe ditewînîn. Wek mamosteyek û wek zelamek Em di vê rojê baş dibînin. Çimkî her ne jin tenê zelam jî her kesê kedekê bide, zoriyê bîne, zehmetiyê bîne, xwehdanê bide û berhemê wê negire neheqiyek mezin e. Wek kes em dijî van neheqiyan hemiyan in. Elbet roj wek ya ji bo jin hatiye diyarkirin. Ji ber wê yekê em Vê tekoşînê ji wan pîroz dikin. Heman demê de her kesê bedela dide ji bo azadiya xwe, ji bo mejiyê xwe mafekê wan e pêwîst e bigihin mafê xwe. Elbet bê tekoşîn jî nabe. Niha jî roja me de jî ne tenê jin. Kapîtalîzmê, hêza desthilatdar êdî ji berjewendî, malî, maldariyê çavê wan girtîne. Însanetiyê nabînin, mirovan nabînin. Bîne dijminê mirovan, dijminê xwezayê, dijminê hemî şînatî, hemî lawiran. Êdî dinya ber bi tengbûnekê ve dibin ji bo Pêwîstî bi vê tekoşînê berdewamkirina wê heye û mezinkirina wê heye. Tenê ne aliyê jinan de jî zelam jî vê tekoşînê êdî piştgirî bikin û. Xwe wek endamek her kesekî azad û ji bo dijî zulmê, her curê zulmê û şîdetê lazim e amade bike û serkeftin ji her tekoşînekî ji bo azadiyê bike, serkeftin jê re dixwazim.